Eve dezgehên hikûmî ne li Şengalê ku hindek ji layê partên Kurdî ve hatine desteserkirin û bûyne baregayên hizbî û alayên xwe li ser daliqandîne. Layenên peywendîdar vê çendê bi serpêçiyeka distûrî li qelem den, her wesa bûye cihê nîgeraniya hawlatiyên bajarê Şengalê. Bi rastî em hemû ricayê ji hemû dam û dezgeh û hemû layînê di hizba dikin. Îro Şingal rizgar bûye û îro min li bajarê Şingala xwe de ne. Yanî ew baregeyê dam û dezgeyê hizbê û hikûmî bêne berdan. Bêne berdan û vala bikin heta xelkek û dewameke xwe bê dewamê di xwe bi duristî il vêrê bikin. Ez wekû wiha welatekî Şingalî ez dixwazim ne bes hêzên pkk û YPK çi hêz bê, çi layînê siyasî bê, zû van barega û avanî êd fermande û rêveberiyê êd bi ser qaymeqaymiya Şingal ve çol bikin û bihêlin û teslîmî î berpirsê wan wan fermangeha bikin da da bişên keşfê texmînî bo cihê peywendîdar çêbikin. Da bi leztirîn wexт bişên ava bikin û bikevina xizmet de. Qayimqamê qeza Şengalê dibêjît me pê rabûnên yasayî kirîne û her parteka baregayên hikûmî çol neket, bi gorey yasayê dê reftar gel hête kirin. Ji ber ku dagîrkirina baregayên hikûmî ji layê partên siyasî ve dê bîte sedema paşêxistina prosesa pêşveçûna Şengalê. Piştevanî li me hate kirin li îdara Mûsil ke heta niha jî layê îdarî ve Şingal beşek ji parêzgeha Mûsil e ke parêzger emrek derêxistî îdarî her hizbekê xîlala 24 saete ewan dewaîra çol bike û her layenek û her hizbeke çol neke îcraatê qanûnî bi heqê wan wê neze. Ev mafekî destûrî ye û yasayî ye û exlaqî û însanî ye. Hejî gotinê ye ku piştî Şengal hatiye rizgarkirin ji layê Pêşmergey û hêzên Kurdî ve êkser çend baregayên hikûmî hatine dagîrkirin ji layê hindek partên siyasî ve wekû Rêveberiya Polîsên Şengalê û Sayloya Şengalê û hindek qutabxane. Kawa Omer Dengê Emrîka, bajarê Şengalê.